Di mesela dijmeniya li hemberî Kurdan de camerana durust in. Dikuje, lê dixe, zarok, marok, jin dibe, nas nekin, bikujin. Dibe li Roboskî, dibe me çi zanim kîne dibe, min lê xistiye, Kurd in. Li Ewropayê tê her kesî gulebaran dike, li Parîsê dikom ku jî pêk anîn. Dibe dikim yani. Selhedîn dave hepsê, hevalê Selhedîn dabêje hepsê, her kesî dave hepsê. Kî dengê xwe derxe dave hepsê. Çi bike? Fehm bikin, hûn jî fehm bikin ku mêrik dibe ya dijminê we me. Ama habîre hûn dibêjin na, ne dijmin e. Na. Mümkün e ku mümkün e em dîsa behev rabin. Ez baxtê behsa Tayyip dikim, Tayyip yek însanek e. Îro hespê gever dibe diçe. Mesele ne Tayyip e. Mesele mantıka ku il Türkiye çêkiriye, mantıka ku Türkiye Tayyip çêkiriye derxistiye. Tayyipek diçe hezar milyon Tayyip, Tirkiye tijî Tayyip in. Ya derdê me AKP û Tayyip mayî bijînin ne. İnsanek